60 salan keze digerim nizam ke kudo herim kuro lê dê mirê dû ravere. Dado qurba xelkê daylanêk min daya xwe goristêna. Gotî her zemanê te Sultanmendû heye. Gotî ez ê herim cem Sultanmendû. Heke navê min bibêjî. Dayikbûna min Diyarbekirê de belê. Feqet em gundê Hênê Nêribê heye. Esa Nêribê mintiqe ye. 4 5 gund in daha zêde. Meheleyê wê hene. Mintiqeyek dibê Nêribê mintiqe ye. Ew em merkezê de ne. Meheleyê mezin. Caran dibin Nêribê axa watan wisa dibin ew Nêribê din dixeyidin. Giş axan elhamdulillah em latîfe dikin. Belê. 67 dinivîse resmiyetê de nizanim be 66 be belkî 5 be. Ew min Nêribê de mekteba yekem Nêribê de min xwend. Piştî ez hatim Îmam Xetîb Diyarbekirê. Îmam Xetîb me xelas kir ez bûm mele. Me hiqûq qezenc kir eynî sal. Me hem meletî kir hem hiqûq xelas kir. Piştî ez çûm eskerî. Piştî eskerî me bi resmiyetê meletî berda feqet ew nav naçe cihekî guhartin çênabe. Berê wê zî çû bav min kal min giş mele bûn em zî meletiya me hebû. Ew en ana hes dikim ew Yanî meslekê xwe jî hez dikim. Resmiyetê de dawî bû feqet ew şuxul yanî alî îlmî, alî kulturî, alî edebî, alî din eleqeyê me berdewam e. Hinek tişt hûn zanin yanî me berê jî medrese û cem bavê xwe hinek seydayê me hebû, xwendina me hebû. Em nîzî vê meseleyê ne zaten hiqûq. Em mesela hinek kitêbê şerîatê em dixwin hinek tiştan lîteratura em zanin. Lîteratura Tirkiye de, şert Tirkiye de û alema İslamî de lîteratura hiqûqî nîzî erebî ye. Yani em kaşif çawa tib, doktorî lîteratur latînî ye, hiqûq jî lîteratur piranî ew e, erebî ye. Nîzî me em fehm dikin zaten û tercîh me yekem bû. Duyem mamostetî jî ez hez dikim, ziman jî hez dikim. Mesela nehatine Ew zî hebû, tercîha min de ziman zî hebû. Zimanê farisî, erebî, îngilîzî, zimanê me zaten ê me ye em hez dikin, em ew hesasiyeta me zû de heye, piçûkî de heye. Mala xwe de ana zî berê zî bav û kalê me em bi zimanê xwe diaxivin. Yanî kurdî caran em latife dikin, em dibînin em kurd in, kurmanc em dibînin ew ê din kurmanc in. Em kurdî diaxivin, em dibînin hevalê xwe re, der û dorê xwe re tabî ev ya latife ye. Kurmancî diaxivin, em Kurdên Dimilî, Zaza, nav pir e, yanî Dimilkî çar pênc hem navê me heye. Dimilî wexta em dibêjin em eyn ev ye, Kirdkî em qesta me ev e, Zazakî wexta em dibêjin qesta me ev e. Wexta min meletî kir xutbeyê me giş Zazakî bû yanî. Çimkî gund Zaza bû, min jî Kurmancî jî hesbelqeder ez hîn bûm. Piçûkê de tune bû yanî çunku derûdor me giş zazakî diaxivin. Nasname cuda cuda yê malbatan, însanan, şexsiyetan. Em yek nasnameyê dînî û millî berî de hebû. Hûn zanin Hînê, Pîran, Licê, Pali wan derûdor 25an hadiseyê Şêx Seîd Efendî ew berê wê ew hesasiyet, ew nasîna mezinan hebû. Piştî wan têkîla malbata me û Şêx Seîd Efendî malbata wî ana zî xort e. Yanî piştî wê Şêx Selhedîn Efendî hat der û dor geriyan gelê me îrşad dikirin hem alî millî hem alî dînî. Şêx Selhedîn Efendî zî pir merovekî yanî hem pêşeng bû. Mesela beyatnameyê heye tesewufê de beyat dikin murîd dest didin. Ew latînîze kiribû ew zazakî bû ew zî yanî ew qas hesas bû. Em jî wexta mesela hinek cî hene mesela ew dikin. Mesela Dersim travmayek mezin derbaz e. Hinekî hevalê me hene. Em ji wan sûcdar nakin, eyb nakin. Mesela dibin dî û bavê me asla behsa ew ê nedikir. Tirsan bira ew trawma nizanim falan. Ey me wisa nebû. Ey me yanî Şêx Seîd Efendî hevalbendê Şêx Abdurrehîm çimkî bavê kalê me jî hevalbendê wî hev ra şer kirine. Me li dane hev. Bi qehremanî behs dikirin yanî ne ki bi tiştekî din. Wisa me pêşeng me mezin dî. Mesela tê bîra me ez sinifa yekem dibûm û ji bo Mustafa Kemal demek ew roj miriye hezn dikin resmiyetê tiştekî hene. Ji me re got kî hez nake Mustafa Kemal? Min dest xwe bilind kirim got hez nakim. Çima îşte bav û kalê me şehîd kirine meseleyê Kurdistanê. Gora ku em zanin me Tirkiye me jî baş nebû. Me digot îşte mezinê me, alimê me, meşayixê me giş şehîd kirine falan loma em hez nakin. Ew qasî sosyolojî nêrî bê parîkî cuda ye. Yanî bê tirsin ew ê dobra em dibêjin ew medenî jî ew jî ji bo me bû pir baş bû yanî em hatin wexta ku ew ê zî unîversîteyê zî falan em azad bûn wexta ku em ders didaxifin em bersîv didin falan ew ana zî tesîra wî ser me heye zarûyê me heye ew hene ez vê sosyolojî yanî ez diparêzim zî yanî bira însan parî azad be. Ya bi rastî Partî Erbakan van dera ew bûn. Tabî na pir ew bûne. Hûn me gençtir in. Yanî Milî Nîzam hebûye, îşte MSP hebûye, nayê bîra bine berê 80. Ez zarok bûn sempatî me hebû. Çunkî malbatê me ra dan ji bo ki dîndar bûn didan we. Ew Mustaqîl Partî Kurdan zî tune bû. Piştî wî Türkiye İşçi Partisi hinekî Kurdan alîkariya wan kirine wan teqdîr dikim. Feqet ez piçûk bûm, bavê min mele bû nedabû wan. Feqet hinekî meşe me an ez wan fehm dikim ez teqdîr dikim. Çimkî meseleyê Kurdan wan programa xwe de cê daye. Zaten hûn zanin bedel ji da hat girtin falan. Bê xêrca wî ew alî me li cî de daxîl. Yanî Partî Erbakan pir alîkarî digirtin. Derûdorê me Karadenîz, derûdorê Rîze û Qunya sê cî pir alîkarî kirin. Kurdê me yê Şirnaxê falan filan wan deran na. Diyarbekir, Bîngol, Mûş, Adiyaman, Malatê îşte wan dera daha ziyade girêdayî Partiya Erbakan bû. Xarpêt, ana jî wisa ne wisa AK Partî şûna wî girt. Em ji bo ku me digot em dîndar in falan ew jî îşte şerîatçi ye falan filan. Feqet em hatin qonaxekî yanî pirsa we cewab bersîv bidim. Refah Partisi wexta eskerî ez vegeriyam Refah Partisi. Refah Partisi hat girtin hûn zanin. Piştî wê Fazilet Partisi vebû min cê girt. Nuh nihan de ez bûm namzetê Surê Faziletê de. 2003 zî ez bûm namzetê wekîltî ji sire de ez hebûm navê me Diyarbekirê de Seadet Partisi. 2005 me eleqeyê xwe û Partiya Enqere me qut kir. Çimkî me tew Kurd hev re hevala re me ava kir. Tew Kurd meseleyekî girîng e. Tew Kurd yanî karim bikî yek du beş Nav zî bikim karim bêjim piranî jenerasyon yanî çi grûb falan sazî partî kurdan hene gişan cihê girt tê de pir berre miz cihê girt yekê alî îslamî yekê ez bim ya zî Şêx Mus Ulek hebû pênc şeş sal me ew kir ew xebat me dewam kir 2012 azadî ava bû heval bela bûn ew ê Em di bin çatê örgütekî wisa bû yan bin sîwana ewêkê de bû, şemsiyekê de bû. Feqet wexta ku wî lingê ew bû zeîf bû, her grûbek çû sazî xwe ava kir. Me zî Hereketa Azadî ava kir hevalane. 2012 dehê Hezîranê bû ez xelet nebim. Ew heta ana me azadî de dewam kir. Tabî ev ya sala siyaset me bi dev nekir. Me got em gerek hinekî xebatê kulturî zî em bikin. 2005 de me xebatekî şexsen ez müdürê ewê bûm şîrketê bûm me Pasor Medya ava kir. Pasor Medya ev medya faaliyetê wî xeber Diyarbekir nêyî deh salan xizmet kir hikûmetê girt piştê ewê rewşa avarta hat ji bo ku hesasiyetê Kurdî hebû. Carek me texmîn dikim kurmancî û zazakî me hev re weşan kir. Me lînk da. Sîteyê din em mînak girtin ez ev ya texmîn dikim. Xebatê me din çêbû. Weşanxaneyekî me ew kir, weşanxaneyê Ronahî. Kitêbê kurmancî daha ziyade falan hevalekî ew bû, me ew îmkan da wî, epey çap bû. Û me dinivîsin. Me şexsen ew kuncekî min jî hebû. Me me îmkan da gencan hinek ew ki nû dinivîsin falan. Piştê hinekî hevalan civîna kir got ji bo zazakî dimilkî em xebatek bikin. Me pênc xebat dest pê kir elhamdulillah gişt em keyfxweş in. Yek me komel ava kir Ziwan Kom. Tabî heval Rûşan Lezgîn heye, Seîd Aydoğmuş hebû, Bîlal lawê min mezin hebû falan hevre. Newepel, Newepel hejmara yekem navê min derbas bi yanî ew ê berpirsiyar ez bi piştî hevalan me îstişare kir ku navê komelê em bikin me wisa ew kirîn. Yanî pênc hev xebat me hevra dest starta wî da an ez berdewam e elhamdulillah. Dibî wexta ku yekî mirî rehmet kir dibî qenciya wî bêjin. Xirabî ez naxwazim tiştek tengasî din bêjim. Munaqeşeyê beyne me hevalan hinê trans yanî cepheyê din kurdê me yê din me çi munaqeşe kirine. Ez mesela ez her gav lobî dikim ji bo ji bo ziman ji bo kultur ji bo perwerdeyî ji min re derd e. Yanî de ez her gav dibêjim deh qadê min hebe neh qad ez ji bo kultur ji bo çand û ziman xerc dikim yek kaz ji bo siyasetê. Dem jî wisa ye. Deh saet ez dibêm neh saetê xwe bidin xebatê din xwendin û xebatê kulturî perwerdeyî falan yek saet bidin siyasetê. Ez jiyana xwe de wisa dikim feqet wextê tê nasîn meriv xelet tê nasîn dibî ya belkî heta êvarê ez polemîk dikim. Halbukî ne wisa ew ki agahdar in zanin em çi dikin ew ki agahdar ne dibê ya heta êvarê îşte polemîkê hes dikim aslında vê bêjim. Yani caran heta qonaxekî em manîpulasyon jî caiz dibînin siyaset tê de dibêjim meseleyê din de ne. Feqet elhamdulillah yanî ji bo me xizmet, ziman, çand wexta ku em dibêjin fireh em difikirin giş tê de ne. Yanî em ew nakin beşekî nabêjin xeta dînî, xeta sekuler ew de ne. Giş em didin ber çav. Rewş ew bûne mesela em perwerde bûne medreseyê de an em nikarin bêjin zarê xwe re herin medreseyê bixwînin. Diçin mektebê sekuler serçava yanî em giş yek bûn ew zî seneat Mesela ez senatê fehm nakim, ez belkî şêrekî falan nikarim binivîsim falan feqet işte sînema, spor ew din em gerek hema gencan em dibêjin eleqedar bin. Bê doz dema min derbaz nebûye 25 sal e her gav doz vedibe çawa vedibe mesela yek bêjim ew mesela zulmê jîtemê hebû hemberê wî me digotin yanî ew zulm e. Doz vebû mesela, got işte dewletê tehkîr dike ew ê eskerî ye işte cumhuriyet çi zanim ew berî madeyana guhartin çêbû ceza qan de. Ew neyse me em divê me yaxê xwe xelas kir ji wan falan. Mesela me gotiye zimanê kurdî bibe re zimanê zimanê fermî soruşturma vekire. Tabî hinekî teqîb sidik falan. Tiştê wisa, caran dibîn Kurdistan dibî çima de Kurd e? Wexto ku em tew Kurd de dîsa doz vekir tew Kurd de. Ji bo tew Kurdê doz venekir, ji bo xebata me. Me xebatek kir. Yek car ceza da me, Yargitayê berî ew kir, xera kir ew dosya, berat da. Yanî ev ya zî ez bêjim elhamdulillah rojekî yanî şevekê zî ez nezaretxaneyê nemame, ew zî Yanî xwestine qismet nebûn. Ew firset Xwedê nedaye. Ez caran latîfe dikim ez dibim înşallah hîmet ser me gişan heye. Ez dibim ez samimî bûm he ji boy bav û kalê xwe, ji boy mesela kal Şêx Seîd Efendî, ji boy Seyîd Riza, ji boy îşte Qadî Muhemed wana van mezina pir hez dikim ez û ez wan tînim rojevê zî. Mesela xaseten Şêx Seîd Efendî kedan pir e falan mesela. Malbat seviya qebûl dikin. Hem bîranîna wî falan ew ê berî qedexe bû kes newêribûn. Me ew zî yanî me pir eleqedar em. Yanî ez pir e bêjim na feqet ew ê ki dîye em wan zanin. Kalê min zî mele bû hem ruştiye zî xwend bû berî ruştiye yanî mektebekî em ortaokul ana teqabilî wî dike. Yanî ama berî tehsîl tune bû ji bo ke ew tune bû pir bi qîmet bû. Yanî yazî nû, elfabeyê erebî falan giş fehm dikirin. Mezinê me ew dikirin, behs dikirin. Heta mesela ana Mem û Zînî dizanibû, yanî medresê de pir tiştan em dibin belkî mesela medreseyê Kurdistan tiştan nizanin, pir tiştan dizanin. Mesela efsaneyê ew ê mesela Memê Alan ezberê digotin kalê min. Heta wan roja me ew roj kitêb min xwend Memê Alan dibê yanî cara yekem zazakî tune bûye dibê me wergere. Heba şîfayî hebûye. Tê bîra min kalê min Memê Alan behsa wî dikirin. Kelamê wî digotin falan. Ê tam Memê Alan tu zanî bingeha ew ye Memûzîn ye. Memûzîn ye. Tabî guhartin pir çêbûye falan. Em mêze dikin maşallah ew. Tabî em piçûk bûn ew ê radyoya Erîvanê me pir godarî dikin. Ê berê ji bo ke înternet tune bû falan tune bû meşguliyet tune bû. Mesela dawetan caran heft roj bû falan. Yanî em di heyirên wisa em de godarî dikin wan zî işte tiştan digotin. Ew ê bi zimanê me, bi kurmancî bi zanîkî. Ji bo me ew bû yanî pir tiştekî xweş bû. Yanî zimanê kurdî mesela me pir dihez kir ew yanî radyo wexto ku destê me ket falan. Piştî ew ê band falan derket falan. Wana zî mesela. Heta hinekî kurdê me yê gencê me yê kurdan yanî ziman bîr dikir feqet bi muzîk xwe ew dikirin, îfade dikirin. Yanî ez guhdariya muzîk kurdî dikim, ez kurd im. Wisa dixwin. Pir tişt e. Tabî wana jî bi caran tezîq didan jandarma falan filan ew zî qedexe feqet ji bo key me em eşîr bûn, zêde bûn falan qereqol jî gund de tune bû mintiqeyê me de Hênî de hebû em rehet bûn yanî ya muhatabê wan muxtar falan filan yanî ew sinifa sêyan bû yanî berî sê bû. Ew ê yekem derece yekem pênc sal bû ê duyem sê lîse zî hinek lîse çar bû mesela îmam hatîbê me çar bû hinekî sê bû. Yanî orta me xelas dikir yan nekiribû ez ana baş nayê bîra min yanî ew ê. Em piçûk bûn feqet me em polîtîze bûn yanî. Çunku derûdor polîtîze bû me zî fehm dikir. Tabî kî ew zulmekî pir ew yanî şexsen em piçûk bûn me zulm nedî feqet zulmek pir Kurdan ew ê çep pir ew dî. Zîndana Diyarbekirê behs dikirin yanî ew mezalî. Ê tab piştî heştê tu zanî parêkî du sal sê sal ew sukûnet ema Wisa xuya dikir yanî zîndan tije bûn, îşkence her tişt hebû. Ew piştî hûn zanin 84 ew hadîseyê pkk ew ê yanî dest bi şer kir û Kurdistan zanin gund wêran bûn, goçberî bi milyona însanan çû. Yanî em van hadîseyê de wisa mezin bû ew jenerasyon em yanî trawmayê me pir zêde ne. Feqet me digotin Yek înadiya me hebû em neçûn cihekî Diyarbekir me terk nekir. Hem malbatî hem şexsen. Mesela vê te vê ewê de 88 de ez çûm Pasorê çar sal meletî kir. Piştî wê ez çûm Hênê çar sal meletî kir heta nûh û nût û çar pênc. Ê ev ya tiştek ye yanî me karim bêjim ana zî yek quruş min cihekî xerc nekiriye cihekî yani derveyê Diyarbekirê menqulê xeyrî menqulek tiştekî tîcarî nekiriye. Yanî em dibên mesela me çi qezan kir bira em pêş de herin Diyarbekir alî aborî zî her tiştê. Ew hesasiyeta min şexsen heye malbat zî elhamdulillah em keyfxweş in me gundê xwe zî terk nekiriye filan. Ew ki diçin zî em ji wan sucdar nakin yanî bîlacî çûne ew çûne. Yanî şexsen min zî ew roj mêjî min re derbaz nebe ya işte tehlike heye ez Diyarbekir terk bikim na. Em ser mala xwe de, em axa xwe de, em rehmet xwe bikin, em vê derê bibin. Hinek dibî beşdarê siyaset dibe, hinek siyaset beşdarê wan dibe. Şimdi rast e ya yanî meriv dibêje cara sonz dixwe dibî kefaretê sonzê heye. Yanî ez nutrim ana. Ana nutrim. Îmkan hebe meriv siyaset bike, fehm bike baş e. Em jî dibê em nîvcû fehm dikin yanî ser Ji bo çi? Ji bo ki dewlet tune, sazî me tune, ew tune. Em gerek nivîsê ew bikin. Yanî ana miletê din sazî wan hene. Ana mesela ji bo tirkî qurum hene. Türk Dil Kurumu dibêjin ne wisa? Ew ê. Em kurdê me sazî tune. Em gerek saziyan çêkin. Em gerek îşê aborî îstîhdam bikin. Em gerek îşê mal, îşê şexs. Yanî barê me giran e. Siyaset em mecbûr eleqe dikin. Çi ye? Yanî ez ez tê de nebû berê de em gencan re şewirmendî bikin, em rê nîşan bidin, gencan em perwerde bikin, hinek saziyên me em ji wan re ew bikin. Yanî dîsa alîkarî bikin. Çima ez dibêjim mesela hesbel qeder 2005 heta ana çi meselê dîplomatîk hebûye hindik zêde ji bo Bakur dibêjim ez tê de bûme. Bi navê tew Kurdî, bi navê azadî, bi navê din weya xwe tişta aqilmend her çi dibêjî rû spî îro şûnda em îxtiyar bûne. Em gere eleqedar bin dibêjin. Feqet em gere pir ew zî nekin, hev aciz nekin. Mesela platforma zimanê hebû te cê girt. Yanî bi şeklekî em gerek eleqedar bin. Cara tu mêze dikî yan wê hinekî destê me xort be belkî em karibin xîzmet bikin temsîl meselesê. Ev ya ez rast e ez biraz kesî sûcdar nakim. Yanî siyaset ji bo tatmînê nabe ji bo temsîlê dibe. Yanî mirov mehelê de dibe muxtar dibe, encûmen dibe, şaredar dibe, wekîl e. Ya ne eyb e ne şerm e teşwîq ji gencê xwe. Feqet hev aciz neke. Ya duyemîn jî parî temsîl hebe. Yanî hinek standart hebe. Mesela ji bo Kurdistanê me digote. Yanî en hindikî ew ê ki taleb dikin van tiştan weya xwe gişan partiyan yek partî re nabêjin. Ya bira en azda zimanê xwe bizanibe. Axaftin bizanibe, bira nivîsî bizanibe. Bira kurmancî û zazakî bizanibe. Nizanibe hiç olmazsa yekî bizanibe. Tu mêze dikî na. Parîkî hinek kurs murs meriv bide perwerde be. Dîroka xwe bizanibe, hinek tiştan bizanibe, usula siyasetê. Bê ew ê wexta ku bê hazirî siyaset dikin ez xemgîn dibim. Belê. Ew kêmasiya wan zî ey me ye, em nabêjin yanî falan kes kêmasî falan. Em gerek parîkî xwe perwerde bikin diye. Belê. Yaşa salon teze digerme nizam kudu haram kuru ne demre durovare Sadu kurba kalbe doylani kvindo.